Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê ez Rêzan Osman ez ê xelegê nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me ya vê carê jî her ew e Rojhilatê Çemê Furatê û çarenivîsa herêmên Kurdî li Rojhilatê Çemê Furatê. Em ê vê mijarê bi çend pirsiyara dewlemend bikin bi mêvanê xwe Mamosta Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê re gotûbêj bikin. Mamosta tu xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Mamosta piştî heft sala di şoreşa Sûrî derbas dibû. Tu çawe rewşa Sûriyê dixwînî dema niha de? Belê zor spas. Bi rastî yanî piştî heft sal li ser şoreşa Sûrî re em ketine sala heştan. Şoreşa Sûrî hîn pêşeroja xelkê Sûrî hemî ne diyar e. Ji ber ku projakî navdewletî li ser kêşeya Sûrî, li ser krîza Sûrî heya niha li hevhatinekî navdewletî, navherêmî jî nîne. li meydanê. Ji tê wê watê ji ber siyaseta Amerîkî ne zelal, her wiha rêgiriya Rûsya ji ketina rejîma Sûrî û Beşar Esed miqawemeta wan e bi şekilekî qewîn ji ber rejîma Sûrî ve, ji ber Beşar Esed ve. Tê wê watê heya niha ku tiştek tune li holê em bêjin pêşeroja Sûrî wê di siberojê de bi vî rengî bê wê berve vî diçê. Lê ê ku em dibînne, ê ku roj bi roj dibînne alîgirên rejîmê, hevalên rejîmê bi bi quwet dîfaî hewê dikin, dîfaî rejîmê dikin, rejîmê dikin. Haliyên rêkberî ew dewletên ê ku alîkariya rêkberiya Sûrî dikirin, ewna roj bi roj dostê miletê Sûrî bûn, roj bi roj rola wan lawaz dibe li Sûrî ya em bêjin Mamosta sedemê vê yekê çi ne? Sedemê vê vê ew ê tê wê wê wî tiştî ku ti biryar tune bû, biryarekî navdewletî tune bû ku rejîma Sûrî bixînin di baweriya me de. Heger ti biryar heba yanî bi şeklekî wijdanî, şeklekî em bêjin demîrî rejîma Sûrî di 2013 di baweriya me de ket. Gava zoraniya miletê Sûrî derkete kolanên Sûrî, gotin na ji Beşar Esed re, bi rûxê rejîma Beşar Esed. Di baweriya me de wê rojê Beşar Esed ket. Yanî ez wijdaniyên û demîriyên hindir navê miletê Sûrî de, di hindir şexsiyeta Sûrî de rejîma Sûrî ketiye. Lê di nav biryara navdewletî de, di nav mehafilên dewlî de rejîma Sûrî heye û Beşar Esed. Heya niha jî reîsê Sûrî ye. Bêtir em karî bêjî dewletên zulhêz, dewletên uzma nehişt rejîma Esed bikeve. Belê, ew jî tê li ser, bêtir tê ser Amerîka yanî. Min carekê ji şandekî Amerîkî bilind re jî got yanî. Gava sefîrê Amerîka biçê nav xwepêşandanên ê ku li Hema li Humsê bû, bêjin eyamê Beşar Esed bi erebî digot esbehet me'dûde yanî rojên Beşar Esed kêm mane wê biçê, wê barkî. Ew ya ne reîsê, ne sefîrê Somalê bû, sefîrê meztirîn dewlet li dinyayê bû. Hêz dida milet, heyecan dida milet ku milet bi carekê dîn, bi heyecanekî dîn derkeve. Ew muzaherat, ew xwepêşandanên ku li Humsê, li Hema, heya tu bigî Der'a û tu bigî bajarên Kurda jî ku derdiket, hêz dida milet. Yanî carek dî milet defe dida ber ve derketinê. Baş e mamoste, çima nexwestin rejîm bikeve van dewletan? Yanî Ez tamam, ez dixwazim vê xalê bi. Ya di diyan gava Amerîka yanî Obama digot, digot eyamê Beşar Esed kêm mane wê wê biçiye. Zanî Mesîr yanî bîtirîn exlaqiyên ji Amerîkanan hîro danzdeh melyon Sûrî muhecer li derva, nêzîkî melyonek şehîd. Yanî ez dikarim bêjim guneyê wan exlaqiyên jî Amerîka di ber de berpirsiyar e. Di baweriya min de rojek ji rojan wê nifşên Sûrî, nifşên Sûrî di pêşerojê de ku derkevin, her tiştek navê xwe Amerîka be wê ne'lê lê bîne ji ber ku ew karesetê bi ser Sûriyan de hatî. Yanî kesî tesewir nedikir. Nêzîkî sedî heftî heştî ji miletê Sûrî nedigotin na ji Beşar Esed re bi rûxê rejîma Beşar El Esed. Nêzîkî melyonek şehîd, danzdeh melyon muhecer, zoraniya bajarên Sûrî wêran bûn, bunya tehtî nema. Heya niha jî biryarek tenê bi rûxandina vê rejîmî yanî di tawanên navdewletî de Beşar Esed ez baweriya min e Hitler jî derbas kiriye. Ew bermîlên hane ê wekû bi erebî dibêjin beremîl xebî ê ku dihatin nizam bi ser mindalekî de dikeve ya bi ser mirovekî heftê salî de dikeve ya jî bi ser pîrekê de dikeve. Heya bi vî sîstemî jî bi kar anî li dijî miletê xwe û biryarekî navdewletî nehate standin li beramber vî vî mujrimî. Di baweriya me de dereca yekê Amerîka tehemula mesûliya exlaqî beramber miletê Sûrî dike, dereca didiyan yê ku hiştî ev rejîma bimîne, ev qatila bimîne ew ya Rûsya ye, ew hevalbendê Beşar Esed e. Di vê ceraê bên ku li Sûriyê bûnî. Baş e mamosta, tişta balkêş tê de yanî çima wan dewleta bêtirîn siyasetmedar û şirovekarên siyasî dibêjine em dewletê zulhêz nedixwest bikeve. Çima nexwestin bikeve di nerîna te de? Di nêrîna me de gelek ejenda derbasî nav navê bûn. Yanî yek dewrê belkî dewrê dewletên Xelîc yên bîtir dewrekî selbî bû di vir de. Dixwastin ev bihara erebî li Sûriyê rawestê. Ya di diyan ejendatên dewletên Ewropî ketine ku terora navdewletî, îrhaba alemî gî li Sûrî tesfiye bikin li saha Sûrî. Hemî îrhabiyên dinyayê wayîne Sûrî. Zanî. Li Sûrî jî ku tesfiya wa îrhabiyan li ser saha Sûrî bikî eva bû ecenda di diyan ya navdewletî. Ecenda ya here qewimtir ku li hevhatinek li ser dosyeya Sûrî neqeba Amerîka û Rûsya de çê nebû yanî. Rûsya didît ku ciyê nigê wa yê wê herî talî li mentîqê li deverê li Rûsya ye li Sûriye ye bi taybet ew li Tertûsê ye û pêgehê wan yê eskerî li Tertûsê ye. Wan û Amerîkanan heya dawî îtîfaq nekir li ser vê. Ya di diyan Bedîlek nehate peydakirin li meydanê wekû zatîyen yanî miarede rêkberiya Sûrî jî wekû pêwîst xwe newanî holê ku wê sibeda dikanibe pêşeroja Sûrî û vî welatî birêve bibe baştirî nîzamê. Belkî ev jî yek ji wa sedemên han e ku rejîmê emrê wê dûr û dirêj bû. Ya ya dîn yanî rêkberiya siyasî ya ya Sûrî yanî dijmaniya wê bi dewletan re ê ku Sedemê yanî yê ku rolê xwe di mentîqê de hene, yê ku biryar xwedan biryar in di mentîqê de, dijmaniya wan ji wa dewleta re bîtirî rejîmê bû. Mîna? Mîna Îsraîl. Mîna Îsraîl. Yanî rêkberiya Sûriyê baweriya me de yanî gelek ev tişta xeletekî mezin bû. Ji berî ku werine ser desthilatê dijmaniya Îsraîl dikirin û Îsraîl jî em dizanin yanî bandorekî xwe yî mezin li ser biryara Amerîkî heye yanî. Ew jî bû sedemekî ku Amerîkî ti biryarên cedî nestînin beramber rejîma Sûrî. Yanî rêkberiya Sûrî bi hemî pêkhateyên xwe li dijî Îsraîl bûn bîtirî rejîma Sûrî, bîtirî Yanî tu dikarî bêjî rêkberî ne di wê asta rêveberiyê de be ku rêveberiya pêşeroja Sûriyê bike di Sûriya nuh de be. Ew yek ji wê bû, yek ji sedemên ku hîşt Beşar Esed Başa mamosta wekû tê dîtin êdî dewletên zulhêz parçe parçe, dever dever rewşa Sûriyê çareser dikin. Wekû tu dizanî li Deran bi rengîk bû, li Idlibê rengîk bû, li Efrînê rengîk e. Baş e çima bi vî rengê han tê yanî ev tê wê wateyê ku wê Sûriyeyekê girtî êdî nebe? Di baweriya min de ke şexs, di baweriya min de wekû mirov, ez dibêjim Sûriye teqsîm bûye li ser menatiq nifûs dewlî. Yanî menatiq nifûs dewlî hêjar yê tehaluf û Amerîkanan heye yê Ewropa yanî Amerîkan ew tê ew mentîqa ew devera ya rojavayê Çemê Ferat ew devera Amerîkan Amerîkanan û hulefaê wê ye yê Ewropiyan e. Deverek hê ya Rûsiyan e, deverek jî hê heya niha hulamî ye yanî ji hev de derneketiye ew devera jî devera Îraniyan û û hinekî tevlî Rûsî ye ew devera ku em behs dikin. Devera Der'a û ew sînorê Der'a ew deverek heye ew boşbûnek heye parastina Îsraîl e, parastina ewlehiya Îsraîl e yanî kesek nikare di baweriya min de ne Rûsya û ne ne dewletê din jî nêzîkî wê bibin yanî. Lê di yanî di rengê xwe yanî ê ê diyar de Sûriye Teqsîm bûye li ser menatiq nifûs lê cografîyen teqsîm nebûye. Yanî Baş e mamosta li vir de pirsiyarek heye. Yanî bêtirîn wan wan dewletan di ragihandinê de dibêjin em Sûriya yekgirtî dixwazin. Baş e Sûriya yekgirtî bi vê wek ku te anî ziman bi va qas hêza û bi va qas nifûzan di herêmên nifûzî her herêmekê nifûzek dewletkî ye tê de wê çawa hev bibe? Baş e yanî Sûriyekî hevgirtî, Sûriyekî yek parçe, Sûriyekî ev slogan e yanî tê gotin. Teyarakî Rûsî dikanê biçê li ser mantîqa Amerîkî ya yekî Amerîkî heya niha çûye derbas kiriye ezmanê devera ku Rûsî tê de desthilatdar bû baweriya min de na. Dedît li Dêrezorê hinekî Rûsan Mihawele kir ku devera Amerîkî derbas bikin, di di xîlalî sewaniyan de deqeyê de birî nêzîkî dist însan bû qurbanî, bû hate şewitandin û mîdyaya Rûsî behs jî nekir her. Behsa vê meseleyê jî mîdya. Neqeba Rûsya û Amerîka de heye li ser deverên ku desthilatê wan li ser heye, li ser heye. Lê bi şekilekî giştî Sûriye wê çawa rûnê wekû sîstem, wekû dewlet heta niha li hevahatinekî navdewletî di vê de tune ye. Lê deverên Emrîkî diyar in li kur in, li kur temam dibin. Emrîkanan gava Tirk mudaxila Efrînê kirin, got yê me deverên me em heta Çemê Ferat in. Li rojavayî Çemê Ferat me eleqet nîne, ewna dikevine. Deverên Rûsî. Heya Tirkan çû li hevhatin bi Rûsanan çêkir, ne li Amerîkanan çêkir ku derbasî mudaxela Efrînê bibe. Ê min di baweriya min de navdewletî menatiq nifûs hatine parçekirine. Va parçekirina wê çawa rûnê wekû sîstem wê pêşerojê de wê çawa bihêlin rûnê di baweriya min de hîn nezelaliyek di wê de heye. Ji xwe ev yanî tu ser astê navdewletî dewletê zulhêz Çi çi yek yek nerînek tune ye. Li ser astê herêmî tune ye, li ser astê Sûrî tune ye. Baş e wê çawa Sûriya ginuh bibe yek eger wisa ye? Di baweriya min de ji ber ku min du caran wekû ku Ewropiyan û Amerîkanan re em li astên bilind rûniştin. Amerîkanan di wê ewê dane, di wê niha di wê projeyê dane ku projaki dîraseta projaki dikine wê çawa Sûriya pêşerojê rûnê. Lê heta niha ew proje natê warê pratîkê û natê warê emelî ye. Dîraset e. Hemî aliyên siyasî Sûrî dibînine, hemî aliyên rêkberî û heta dikarim bêjim rejîmê jî dibînine, halek ji alîgirên rejîmê jî dibînine. Wê çawa sîstemekî dikarimine pêşeroja Sûrî rûnê Emrêkanan û hem jî Frensî. Frensî bi dewrekî gelekî bihêz li ser pêşeroja Sûrî dîrasetine gelekî kûr dikine ku pêşeroja Sûrî were ew kirin. Lê tu bêjî sibedayê ya du sibeyê ya mehekî dîne tu nikanî vî tiştî winî ziman. Lê hema Amerîkanan li pêş procakî ne beramber Sûrî. Ê ku min wekû kesayetî min ji wan ji wan birî çi ye. Li wan dev negotî lê tu ji wan ji wan dibî, tu ji wan fehm dikî. Amerîkanan li pêş procakî ne. Ya di diyan yanî Rûsan jî Di neçarê ku tevlî vî projeyî bibin ji ber ku ew deverên ku Rûsî li ser hikûmdar in, ew deverna wêran in. Ev deverana bi hewceyî nû avakirinê ne. Ne ekonomiya Rûsan ne ya Îraniyan alîkar e ku ji nû ve avakirinek di vê deverê de bibe. Wê li hevhatinekî navdewletî çêbibe, Rûs û Amerîka beşek ji wê bine wê Rûs warine tevlî proja Amerîkî bibin, ne Amerîkanan wekû ku hinek mîdya behs dikin, no rejîm bi ser ket û Rûsya bi ser ket û bi telî Amerîka îstîslam bû, wê îstîslam bibe ji Rûsya û ji hevalbendê wê re. Ê min ez vê nabînim. Ê min ez tenê di nûva avakirina Sûriyê de ez dibînim. Wê hemî biçin li ser tewla Amerîkî bicivine û mihtacî Amerîkanan bibine. Va nû avakirina Sûriyê heta Sûriye rûnê mihtacî perê Erebistana Siûdî û heya tu bigî dewletê Xelîc hemî ye. Ya di diyan kongrakî navdewletî ye ku qiyada wê Ewropa û Amerîka bikin ku nû avakirina Sûrî ku heya tu danzdeh melyon Sûrî vegerînî welêt dibê tu malê wan ava bikî. Heya tu danzdeh melyon Sûrî vegerînî Sûrî dibê tu bi kêmayî dibê tu mekteb û xwarin û vexwarina wan temîn bikî. Heya tu bixwazî Sinê vegerînî dibê tu garantiyakî ji bo Sinê hebê. Ev gişkî dikevine wê wateyê tê. Proja Amerîkî wê bicî bibe ya Ewropî bicî bibe ya Rûsî bicî nabe. Tek alî ku rejîm vegere heya wekû dixwaze bo Kemal û Dîrîkê hikûm bike di baweriya me de ev proje dûr e. Baş e mamosta em werin ser herêma herêma Rojhilatê Çemê Furatê herêma me ya ku girêdayî Kurdan û pêkhateyên din. Gelo ew jî wekû wan navçeyên din çarenivîsek cuda ji wê re tê dîtin, dema niha de proje tê behskirin, Amerîkî bi rengekî behsê dikine, Tirk bi rengekî behsê dikine, Rûs bi rengekî behsê dikine. Gelo nerîna te de wê ew jî wekû em bêjin Idlibê yan jî wekû Dêra Zorê yan wekû Deraa? Yanî wê bi bêtir Teşbîhî va çi menatiqa be, ça yanî teswiyekî siyasî çêbibe yan wek çawa Amerîkî dibêjin dibe ku projeyeke nuh hebe ji Rojhilatê Çemê Firatê. Ev devera yanî cudabûna xwe ji wê deverê heye û devera yanî teşbîhî wê deverê nabe. Devera Der'a nabe û ya Idlibê jî nabe. Li Idlibê yek pêkhate heye. Sinnî ne, Ereb in, diyar e. Li devera Rojhilatê Çemê Ferat Zoraniya xwe kurd e, zoraniya xwe zor kurd e. Cografyakî Kurdistanî lê pêkhateyên dîn jî tê de hene. Di vê vê cografya Kurdistanî de tê de Şerkez hene, Ereb hene, tê de Ermen û Mesîhî û Xiristiyan jî hene di vir de hene. Di vê de bi hewceyî projeyakî hemî aliyan li hev di kom bike lê projeyekî ku li bejn û bala hemiyan were. Yanî hemî di vê hundir vê projeyê de xwe bibînin. Bîtir jî ku Kurd Heger projakî kurdî yek proje hebe li vê deverê, bîtir wê di qazanca kurda de were ji ber ku kurd zoraniya vê vê ew ê ne û kurd ji pêkhateyên dîn bi rêxistintir in. Yanî bi rêxistinên wan ê siyasî hene, rêxistinên wan hêzên wan ê çekdarî hene. Ya di diyan kêşayekî wan ê neteweyî di vî vî welatî de heye, kêşayekî qewmî heye û dever Kurdistanî ye. Lê heya niha nakokiyên kurdan jî ew Mamsta tişt. proje tên behskirin rastî lê ema projege bi bi navê kurda. taybetmend bi Kurdan heye? Projeyekî navdewletî heya niha bi ne bi navê Kurda heye ne bi navê Ereba jî wê wê tune be. Yanî ne li devera me heya tu bigî deverên dîn jî yanî tenê projeyên behs dibin projeyên Sûrî ne. Yên behsa projeyên navdewletî û navherêmî dikim yanî. Nav Kurdan hetmen projeyekî Kurdan heye, projeyekî Xiristiyanan heye, proje ez behsa projeyên navdewletî dikim. Projeyên Sûrî hene. Di hundir wî projeyî de tu wekû pêkhateyê Kurd tê çawa ciyê xwe bigirî, tê çawa wî projeyî tê berve wê bidî ku ku val bejn û bala te were bibe projeyekî Kurdî. Ev zemîn jî li Rojhilatê Çemê Ferat ji bo me Yanî zemîn heye ku em vî karî bikin. Lê ew Astengiyê we çi ne? Ew astengî, astengî gelek in. Astengî yanî ew sîstemê ku ku li wê derê heye ê ku PYD bi rê ve dibe, ew sîstema bû wê sedemê ku zoraniya kurdên deverê ji mentîqê derkevin. Ev yek astengî ye ku hemî taqat û îmkaniyatên kurdan yê ilmî, heya tibîkî, yê iqtisadî di deverê de nemane. Ev yê dê diyane. Gênc Taqeta herî ya ku milet, hemî miletên dinyayê îmkaniyatên ew ê îhtîmada xwe li ser e, gêncên miletan in, ew gêncane jî koçber in, dibê eva astengiyên herî mezin in. Heta te digî ne li hevkirina siyasî ya di neqeba Encûmena Niştimanî ya Kurdî û PYD de jî heye. Ew jî astengiya here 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 mezin e û here xeter e jî di baweriya me de. Heger Kurd bi vî rengî biçin, Heger di wê zihniyetê de bê PYD kanê Encûmena Niştimanî ya Kurdî nehêlê û kesekî ji hereka Kurdî ya ku 60 sal e kar û xebata wan tenê hikûmdariya wan li vê deverê bimînê li Kurdistana Sûriyê bimînê û ew tenê desthilat bin, di baweriya min de ew ber ve wê darê ku tiştekî Kurdî nemînê, ne tevgera Kurdî nemînê. Yanî ev heft sal in ji ser şoreşa Sûrî ti ji kê jî pirskî bêjî hêzek heye, Nêzîkî 3000 çekdarî xwe heye, nêzîkî 25 ji mesaheta Sûrî ji xaka Sûrî di bin kontrola we de ye û beşdarî kongrakî navdewletî nabe. Eva çi ye? Wê bi te re bêjin mana xwe tiştekî xelet heye li vê li vê derê. Dibê dibê li xwe vegirin va biraderan. Ew xeletiya çi ye di baweriya me de? Di baweriya me de Encûmena Niştimanî ya Kurdî bi hêzên xwe, bi partiyên xwe nûnerayetiya Kurdan li li di nav biryara navdewletî de dike, çi Cinêvê, çi Esêtana be, çi li hemî êrûşkandinên navdewletî. Dibê PYD li vî tiştî çavê xwe ji vî tiştî re vekî, çavê xwe nema îna çavê dibê çavê xwe li vî tiştî bigirê yanî. Heft sal e, heyt sal e ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî kongrak nemaye li ser kîşeya Sûrî, Encûmena Niştimanî ya Kurdî li nûnerayetiya Kurdên Sûrî dike. Kesekî ji xeyrî wan nekiriye. Dinya hemî dibêje ev nûnerên Kurdan in. Yanî ku ne bi ziman e lê bi şeklekî emelî, fiilî, bi şeklekî pratîkê de encûmen e. Encûmen. Ew ne desthilata xwe yê eskerî li ser ser meydanê li li Kurdistana Sûrî hene. Dibê li bira li xwe vegerin yanî PYD li xwe vegerê. Baş, baş mamosta. PYD Wekû tu agadarî berê xwe dane rejîmê, berê xwe didine Rosa, berê xwe didine dinyayê hemiya, tenê berê xwe nadine ene kesî. Wata wî çi ye? Ê min, min wekû şexs, ez dibînim PYD gava berê xwe nade Encûmena Encûmena Niştimanî ya Kurdiyê ya Tevgera Kurdiyê ye, Tevgera Kurdî li Sûriyeyê ye. Metirsiyake wê heye. Ji vê. Metirsiya wê ji hadîna vî miletî heye, ji ya encûmenê heye. Heger ne bi tirs bê, wê berê xwe bidê kî û wê pê re dayîn û standinê jî bikê, wê bi şeklekî bê tirs bikê. Heger musteed e li biçê dinyayê hemî jî hemî bi van re guftûgoyê nekê, bi van re dayîn û standinê nekê, delîl e jê ditirsê, hadînake vî heye. Vî vê encûmenê heye. Û di baweriya me de cara din jî ez tekezî li ser vê meselê dikim. Heger PYD di wê zihniyetê de be ku dikanê tevgera kurdî, Ji binî rakê encûmenê û tevî tevgera kurdî ji binî rakê ew tenê li meydanê bimînê ê min di baweriya min de xelet darê wê dawî temen milet têkî. Ne PYD bi ser dikevê û ne sîstemê wê bi ser dikevê lê yê temen têkî miletê kurd e. Miletê kurd. Yani. Mamosta belê. Raportên rojnamevaniyê hene behsê dikine sînariyên pêşiya herêmê. Yek ji wana nuh behsê dike. Dibe dibe ku projege heye Bi serokatiya Serokê Teyar li Xed Ehmed Cerba ku dibe ku Pêşmergê Roj li ger hinek çekdarên Erebî ku ser bi Teyar li Xed ve rêveberiya herêmê bikin, ji hilbijartin çêbin pêkhateyên herêmê rêveberî bikin, ewana jî parastina herêmê bikin di çavdê di bin çavdêriya Amerîka û Tirkan de. Tamam tişkî wisa tu çawa dixwîne jê re? Tiştekî wisa bibe gelekî baş e. Tiştekî wisa bibe hemî pêkhateyên ê vê deverê, deverên em bêjin Rojhilatê Çemê Feratê wekû dever hatiye naskirin û tevî ez gelekî hez nakim vî vî tiştî bi kar bînim. Lê ku çêbibe gelekî baş e. Ew hemî pêkhateyên vê bi beşdariya wan e ya hem leşkerî bê hem siyasî bê wekû sîstemekî ku hemî kes xwe tê de bibîne wê gelekî gelekî baş bê û di baweriya me de jî pêşeroj ber ve vê darê. Ber bi vê darê ne ew tiştên ku PYD dibêje wê 100% biçine sêriyê û ne tiştên ê ku dewletên navherêmî jî dibêjin nav ew dewletên derûdorê Sûriyê dibêjin ewna jî wê 100% biçine sêriyê. Tenê wê ew tişta biçe sêriyê ku ê hatîna xwe yê ku giraniya xwe di vê deverê de hebe. Giraniya Kurdan çend e? Wê dikaribine bi wê giranî temsîla xwe di vê mentîqê de bibînin. Giraniya ereban çend e ya xirîstiyanan çend e wê dikarin tê de bibîne. Di bin çavdêriyakî navdewletî de di baweriya min de wê rolê sereke jî yê Fransa bê û di bi de'm û musanadakî Emerîkî proje wê biçê serî. Wî proje hîcar tu navê wê projeyê Ehmed Cerba lê dikî, projeyê Erebistana Siûdî lê dikî ez jî nizanim heya niha. Baş mamoste çima tu bêtir balê dikişîne ser tu bê wê Fransa Bin bin serpiriştiya yan çavdêriya Fransa de be. Çima Fransa, çima ne Brîtanya yan Emerîka mesela? Fransiyan Sûriye di berê di bin îhtîlala Fransî de bû heya salê 46an û Fransiyan tecribake xwe heye miletê Sûrî re. Dizanin çawa zihniyeta Sûrî dizanin, dizanin çawa teamulê bi gelê Sûrî re bikin. Ya didiyan jî di baweriya me de tefahumekî dewlî jî heye ku ev devera em behsê dikin. Bîtir rola Fransîya tê de bi quwet bê. Yanî dikarim bêjim Emrêkanan wê wî dewrî bidine Fransîyan e. Ê ku diyar dibe. Yanî ê ku ji me ve dixewinê belkî em tê de şaşî diçin nizam. Lê ê ku ji me ve dixewinê wê di pêşerojê de rola Fransîyan bîtirî gişkan di vê deverê de wê qewintir be. Em nabêjin êdîn jî wê tune ne. Bi îtîfaq e. Ne ku bi zorê ye, bi çi ye, bi îtîfaqekî Emrîkî ye. Kişandina Emrîkanan wê bîtir dewrê bidine Fransayê, nadine xeyrî wan. Wê meslehê hemiyan di vê projeyê de cî bibe, lê di bin qiyada Fransiya de di baweriya me de. Mamoste tişta balkêş di vê projeyê de, her çenda proje ye yanî tişkî wek te gotî praktîkî tune ye, lê rastî di herêmê digire dibêje ji Pêşxabîrê û Endîwerê heta diçî Deveran bijin Reqayê û Girê Spî û Kobanê wan hemiyê digire bi pehnayî bi seh kîlometr, bi dirêjayî 460 bi 500 kîlometr tişkî wisa heye yanî ev dever hemî eger bê tişkî wisa çêbibe tu herêmek temamî çêdibe navê wê herêma ewle ye, herêma aram e çi ye? Baş e wê çarenivîsa Çarguşa ewlehî murabaa emniya Sûrî tê de çi be ew her çende wekû tu dizanî yanî li Qamişlo her rejîm heye di. Heta niha ne zelal e yanî Emrîkî wê bi çi rengî vî vê devera aram wê wê bîne meydanê wê bi çi rengî bi Îraniyan re bi Rûsan re tîfaq bikine. Di baweriya min de heger hevhatinekî Rûsî Emrîkî çêbû ew murabeê emnî Yê rejîmê bi telî li Hesekê li Qamişlî nabe asteng li pêş wê. Yanî bi îazekî rûsî wê ew murabaatana nemîne. Gava li hevhatinekî rûsî Emrîkî çêbibe. Lê heger tu bêjî tenê ev dever bi biryarekî yê Ewropiyan û Emrîkanan hatiye belkî astengî wê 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 çaxê werine kirin. Lê di baweriya min de na. Yanî ti astengî wê nebine. Ji ber ku rast e eva wereqakî qewî ne di dest rûsan de ew murabaatên ku li vê deverê hene lê bi dehan jî yanî pelgeyên qewîn di dest Emrêkanan de jî li menatiqê nifûsê Rûsiyê jî hene. Heger bê wekû çogêr bê karkirin ewraqê Emrêkî jî Rûsiyan wê bîtir bine di devera Rûsiyan de. Heya niha Cebhet Nusra hîn heta niha wekû îmaratekî îslamî hê li Idlibê, hîn li cîne hene Cîş el Hur lê heye, Leşkerê Azad lê heye, Amerîkanan dikarin careke dîn wan bilivînê. Yanî me didît Cêş el Şam ew Cêş el Îslam ê ku li Şam bû nêzîkî Qesr Cumhurî bû bes bi îazekî xelîcî Emrîkî rawestiya bû fişengekî wan jî neçû Qesr Cumhurî. Heger bê vê Amerîkanan dikarin bi quwettir lê dîsa dibêjim Bi hewceyî li hevhatinekî Rûsî-Emrîkî ye. Ne tenê wê wanî derbas bibe. Bi hewceyî tîfaqekî Rûsî-Emrîkî miraa mesalihê Tirkî jî dibê were were kirin. Ber ku Tirkiye jî dewletekî bi Sûriyê re sînorê wê nêzîkî 900 kîlometre dibê mesalihê wê jî bi eyn li îtîbar razîkirina Tirkî jî wê tê de hebe lê ne wekû Tirk dixwazin bi temamî mentîqe di bin kontrola wan de be û bi temamî Tirk hikûmdarê wê mentîqê bin wekû Efrînê ez baweriya min de na. Tişta niha tê behskirin di ragihandinê de, dibe Tirk bêtir germ û gurtir e li ser vê projeyê. Ema hê jî tiştik diyar tune lê ema dibe navê wê Tirka ji berjewendiya xwe re xistiye, navê ji navça aram guhêriyê kirê navça ewleh yanî mintîqa amin bûye mintîqa emnî tişkî wisa ji xwe re di nêva civînên xwe de behs dikine ew Amerîkan. Lê di heman demê de Tirk li Rûsya re jî civîna dikin, danûstandin berî du rojan li Rûsya bi rejîma Esed re jî kirin, li behsa rêkeftina Adana jî tê kirin. Yanî Rûs dixwaze di navbera rejîmê û Tirka de di wê projê jî carek dî vejîne yanî ya rêkeftinê. Yanî heger tiştek wisa çêbibe yanî bêtir çi sînaryo nêzîk e ji rewşê re bi cih bibe. Yanî gava tu li hevhatina Rûsî û Tirkî behs dikî, wê gavê tu Tirka derdixî dûrî li hevhatinekî Emrîkî Tirkî dixînî. Yanî ev jî di warekî emelî de gava li Tirkiye li Rûsya re li hevvarî îzen emeliyên dûrî Emrîkanan dikeve, li hevhatinekî Emrîkî dikeve û di baweriya min de heta niha tu li hevhatinekî Tirkî Rûsî nîne. Çûna Serokkomarê Tirkiyê ji bo Mosko, ji bo ku Putin dît, li wê de jî tiştekî emelî nehat. Yanî heya di wê rûşkandinê de tiştekî em bêjin ev tişta îtîfaqiya hate encam, hate meydanê, hate rojavê tune bû. Behsa îtîfaqiya Edenê dibû. Îtîfaqiya Edenê di baweriya min de di berjewendiya rejîmê Sûrî de, ne di berjewendiya Tirka de. Îtîfaqî çiku di berjewendî yanî her di halî jî dikarin jê sûdê wergirin. Jê mesleheta her diye jî, berjewendiyê her diye jî. Rejîmê yekser Welîd Muelim bû, bersiva Tirkiyê da got em amade ne Îtîfaqiya Edenê em tetbîq bikin. Îtîfaqiya Edenê ku em muaridînê rejîma Tirkiyê teslîm bikin û hûn jî dibê hemî muaridînên ê ku li Tirkiye ne ê Sûriyê hebin hemî teslîm bikin. Bi telî ne di berjewendiya Tirkiyê de. Tirkiye heta niha ew kesên opozîsyon in ê ku bi ser Tirkiye de ne, ew leşkerên azad ê bi ser Tirkiye de ne, wereqakî qewî ne ku di dosyeya Sûrî de ku beşdar bibe Tirkiye. Ne ji berjewendiya wê ye ku teslîmî rejîmê bikî. Di baweriya me de heya niha ti lihevhatinekî Tirkî, Rûsî nîne. Lihevhatinekî Emrîkî, Tirkî hebû li ser Minbijê, li ser bajarê Minbijê. Lê ew jî neketî warê emelî, neketî warê ku bi cî bi cî bibe. Heta niha li dervayî bajarê Mimjê li em bêjin tiştine muşterek jî hene neqeba Emrîkanan û cêşê Tirkî de lê nava senterê bajarê Mimjê de nehatiye meydanê. Eva bû du sal e Tirk behsa îtîfaqiya Mimjê dikin û behsa vekişana YPK'ê û behsa yên PYD'ê ji wê deverê dikin. Heya niha jî nehatiye. Merî ji xwe dipirsî başê wê çend salê dîn eceb ev deverê dîn pêk bêne heger du sal in li ser Mimjê bajarekî wekû Mimjê wan û Amerîkanan danûstandinên wan dûr û dirêj bûn. Deverek ji çemê Ferat de heyîya tu bigî Dîrikê wê ev çend sala bixwaze ku li hev hatinek çêbî ê min ez bawer nakim. Ne ez ji kesên dûr dibînim li hev hatinekî Amerîkî Tirkî li ser vê deverê çêbibê. Heger li hevhatinekî Rûsî çêbibe nêzîk e, lê hevhatinekî Emerîkî, Tirkî ez dûr dibînim. Mamosta Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûrî gelek spas ji bo tu tu beşdarî hevpeyvîna Arkê bî gelek spas. Temaşevanê hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelek dê bimînin xweşiyê de.